Ev der Encûmena Wezîran ya Hikûmeta Kurdistanê ye. Piştî 80 salên xebat, şer, şoreş bi hezaran şehîdan, Kurdistanê dikarîbû di çarê meha heftan 1992 de Hikûmeta Kurdistanê ava bike. Fuad Masûm li ser lîsta Yekîtî bû yekemîn serokwezîr. Piştî çend mehan Yekîtî Kosret Resûl kire serokê duyemîn yê kabîneyê heta 1996 an dewam kir. Partî û Yekîtî bi hev re şerîkê hikûmetê bûn lê nikaribûn zêde li hev bikin. Ji hev cuda bûn. Di sala 1996 an de û di germaya şerê navxweyî de partî bi seroketiya Roj Nûrî Şawêz li Hewlêrê li avahiya Encûmena Wezîran kabîneya sêyem ya hikûmetê damezrand heta 1999an dirêj kir. Êdî hikûmetek bû du hikûmet. Yekîtî jî ji xwe re li Silêmanî hikûmetek ava kir. Di dawiya 1998an de li ser destê Amerîka û bi taybetî li ser destê Wezîra Derve ya wê demê Madeleine Albright li Washington Partî û Yekîtî aşt bûn. Li hev hatin êdî dawî li du îdareyan hat. Sala 1999an bi seroketiya Nêçîrvan Barzanî kabîneya çarem ya hikûmetê di sala 1900 heta 2006an dirêj kir. Vê hikûmetê Tundrewî û tundûtûjiya malbatî qedexe kir û bi sedan dibistan ava kir. Her di vê salê de jî partî û Yekîtî bi hev re kabîneya pêncem ava kirin û Nêçîrvan Barzanî bû serokwezîrê wê kabîneyê. Vê kabîneyê jî gelek kar kirin, gelek testkeft bi dest xwe ve anî. Kurdistan bi pêş xist, geşepêdan di aboriya Kurdistanê de jî çêbû. Biryara derxistina neftê jî derxist û dawî li du îdareyan anî, êdî tiştek bi navê du îdareyan nema. Di sala 2009an de heta sala 2011an Berhem Salih bû serokê kabîneya şeşem. Li gorî rêkeftina di navbera partî û yekîtî de du salan carekê seroketiya hikûmetê dibû para partiyekê ji wan. Di du salên duyem de Nêçîrvan Barzanî bû serokwezîr. Di van çar salan de jî hikûmetê xizmeteke gelekî baş wê demê pêşkêş kir, wê demê pere hebûn û kesek ji tiştekî mehrûm nedima. Di sala 2014 de jî partî, Yekîtî, Goran, Yekgirtû û Komeleya Îslamî bi hev re hikûmet ava kirin. Di vê salê de jî, di wê salê bi xwe de jî DAIŞ'ê êrîşî Kurdistanê kir. Rojên gelekî xerab bi ser Kurdan de hatin. Her di wê salê de jî Bexdayê budçe li ser Kurdistanê qut kir. Petrol erzan bû. Hikûmet ji bo ku li ser piyan bimîne gelekî li ber xwe da, gelekî jî êşiya. Pêşmergeyan ji bo parastina Kurdistanê li dijî DAIŞ'ê bi qehremanî şer kirin. Şehîd dan, birîndar dan, lê li dawiyê bi ser ketin û welat parastin û hovtirîn terora serdemê jî şikandin. Di vê dema gelekî dijwar de, di dema gelekî hesas de Goran hem di nava hikûmetê de bû hem li dijî hikûmetê bû. Komele jî her wiha. Ji ber wê yekê jî partî wezîrên Goran ji hikûmetê bi dûr xistin, piştre jî ew bi xwe ji hikûmetê vekişiyan. Piştre jî Yekgirtû, piştre jî Komele ji nava hikûmetê derket. Êdî partî û yekîtî bi tenê di nava hikûmetê de man û li hemberî rewşeke gelekî zehmet rawestiyan û li ber xwe dan. Nêçîrvan Barzanî û Qubad Talebanî bi alîkariya Qubad Talebanî hikûmeta Kurdistanê ji gelek krîzên aborî, siyasî û dîplomatîk parastin. Hikûmeteke bihêz li ser piyan hiştin. Êdî ne êrişên derveyî û ne jî êrişên navxweyî nikaribûn hikûmetê bişkînin. Piştî hilbijartinên Îlûnê di bin ala Kurdistanê de qonaxeke taze dest pê dike û her kes li benda wê yekê ye ku hikûmeteke bihêztir were avakirin.